Dorpêça li ser Kobanê zati berdewam e, her kes şopînê dorê mehek bê ye. Zati heta 24 yan 25 rojan tek em bên litrek mazot negihîşte Kobanê. Vê demê dawî du caran hat. Cara yekê 10 serî ji mazot hatin, cara dudiyan jî 12 serî ji mazot hatin. 10 serî jî mazotê cara yekê hatin, pêwîstiyê me bîtirî bi çi hebû? Bi aşan hebû, bi firinan hebû, bi cihê avê hebû, cihê tenduristiyê hebû. Me li wan belav kir 10 serî. Cara dudiyan jî 12 serî mazot hatiye. Ew jî me hesab kir wa danzdana em li milet belav kin. Tedî rewşekî zivistanê sar e, serma ye. Me hesab kir her malbatekê, her serîcekê di çel tonî de bihesibîne, me hesab kir her malbatekê 13 litre mazot ku em pêgînin digîkî. Me got ji bo tiştekî lezgîn e, em zû îsafê ye, em zû xwe milet gînin, her malbatekê def'iyekê em kanibin vê def'ê li hindir bajêr belav kin, her malbatekê me 25 litre belav kirin. Belkî em bêjin hinekan belkî ser elamê, ser ragihandinê mezin kirin, kozî gît dijin û tiştekî wer gît tune. Tu dibî belkî em di kê derê ne. Berî vê em bê vê dorpêça ser Kobanê rojekê erê rojekê na 15 serîc, 20 serîc, 18 serîc hesebî hacetê bajîr pê heyî me dixwast ji me re dihat. Lê niha mehekê komil. Hinek jî derdixin yanî me got ser ragihandinê tiştan reş dikin. Belkî zehmet çêbiye milet e yanî. Me xwest em çira li koziyan bela ke belkî hinek got çira got wel hareta bela nekirî ya komîna me got xwest me belkî rokê di diyan xwe eware jî kir me got belkî def'akî dînê jî were em bi carekê de hîn zêde li milet bela kir.